Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û deverên ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsa li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser roja 25 ê Mijdarê ango Roja Cîhanî ya Tekoşîna li dijî Tundiya li ser Jinê rawestin. Gelo çima her sal roja 25 ê Mijdarê weke Roja Cîhanî ya Tekoşîna li dijî Tundiya li ser Jinê hatiye pejirandin? Sedemên wê sereke çi ne? Tundî di çarçoveya giştî de tê çi wateyê? Cureyên tundiyê çi ne? Ev tundî weke zihniyet, weke hişmendî ji ku derê derketiye? Sedemên ku tundî were meşandin çi ne? Jin hem li tevahî cîhanê hem jî li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev tundiyên ku heyî rastî çi tên? Bi taybet piştî avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev 10 sal in rewşa jinê di çi astê de ye? Her wiha li aliyê din ji bo ku ev zihniyeta tundiyê ji holê were rakirin divê çi bê kirin? Her wiha li Şehbayê rêxistinên jin ji bo roja 25 ê Mijdarê ya sala 2024 an amadekariyên wan ji bo vê rojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî roja 25 ê Mijdarê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe we bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yekemîn birêz Gulê Cafer, endama Desteya Jin li Şehbayê bi xêr hatine. Her wiha bi xêratina mêvana xwe yê duyemîn birêz Ferîde Îbo, ew jî endama Koordînasyona Kongra Star li Şehbayê, birêz Ferîde hûn jî bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel birêz Ferîde de dest pê bikin. Birêz Ferîde niha wek tê zanîn her sal roja 25 ê Mijdarê li seranserî cîhanê hema bêje weke roja cîhanî ya tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê hatiye pejirandin. Mirov eger bixwaze têkevê kûrahiya vê rojê çima ev roj bi taybet weke roja cîhanî ya tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê hatiye pejirandin? Sedemên wê sereke çi ne? Kerem kin. Silav û rêz ji temaşevanên hêja re. Bi boneya salvegera roja tundiya li ser jinê ku rojekî bi taybet girtine dest. Hemû jinên azadîxwaz, hemû jinên ku tekoşîn kirine û hemû jinên ku canê xwe feda kirine ji bo bigihînin azadiyê, azadiyê bi dest xînin, em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Roja 25 ê Mijdarê rojekî bi taybet hate girtin ji dest. Di hundir sîstema desthilatdarî, hundir sîstema zihniyeta heyî de, zihniyeta ku dixwaste civakê her tim parçe bike û têkê bin hakimiyeta xwe, seytara xwe, şidetekî pirî mezin li ser jinê hate meşandin û li ser civakê hate meşandin. Ji ber ku dema em dibên jin nîvê civakê ye, nîvê din jî jin perwerde dike. Ji bo kanibin vê civakê têkin bin hakimiyeta xwe, bin desthilatdariya xwe, bi her rengekî zext li ser civakê meşandine. Di hundir vê zextê de neqebûlkirin hate çêkirin. Neqebûlkirina ku hatî çêkirin di pir ciya de weke serhildan hatin çêkirin, jina mafê xwe xwestin, weke hereketê femînî derketin, jin dibê tala me ez nîvê civakê me, dibê ku mafê min jî weke nîvê din di hundir civakê de hebe. Li hemberî vê tekoşînekî pirî mezin hate çêkirin. Lê ema hertim hev tekoşîn dihate çewsandin. Bi zextekî mezin, bi êrişkî mezin, bi qirkirinê, bi kuştinê dihate tinekirin. Di salê 1960 de û piştî ku bi wehşiyetekî mezin sê xwişkê Merapêl hatin qetilkirin ji ber ku însanên tekoşer bîn, însanên ku dixwastin wekheviyê di hundir civakê de ava bikin yan jin bibe xwedî îrade û xwedî maf. Wehşiyeta ku li hemberî vê sê jinan meşandine ji bo dewletên desthilatdar yan sîstema heyî, zihniyeta heyî ev rûreştiya xwe veşêrin. Piştî demekî dirêj zaten her tim hereketa jina li ser linga bîn yanî bi her şêwazekê û bi her rengekî di her demekî de derdiketin. Ji bo wê rûreştiya xwe veşêrin rojekî bi taybet ji bo jinê îlan kirin. Yanê gotin roja 25 mijdarê roja tunekirina tundiyê li ser jinê em ji bo jinê vediqetînin. Di wê rojê de jin hêdî çi karî kanê bike bike. Lê ke feqet heger em vegerin rastiya civakê dema ku cinsek terefek di hundir civakê de nîvê civakê temsîl dike ew nîv civakê nîvê din jî perwerde dike, nîvê tînê dunyayê, nîvî bi rêva dibe çi di hundir malbata de biye çi di hundir civakê de biye. Eger em li rastiye û edaletê wekheviyê bigerin rojek tenê ji bo şermezarkirina tundiyê li ser jinê têrê nake. Ji ber ku bi hezar sala tundî hatî meşandin bi her cureyekî wê hatî meşandin. Ji qetilkirinê de, ji lêdanê de, ji destdirêjiyê de, ji îxtisabê de, ji zewaca di bin dextê de û bi temenê biçûk hatî meşandin heya di uslûb û şêwazê û axaftinê de ev sîstem li ser jinê hatî meşandin. Ji ber wê yekê jî dema cemiye giştî di hundir Amerîka de dibe roja 25 mehê em vediqetînin ji bo jinê jin kanê wê rojê tundiyê şermezar bike tê de. Ev dixwazin yanî dixwazin tiştinê xwe perde bikin yanî tiştin ku hîn zêdetir giran li ser jinê meşandine dixwazin di bin vê rojê de veşêrin. Yani wek xapandinekê li ser jinê didin meşandin. Erê rast e yani bo hilbijartina rojekê. Bi rengekî xapandin. Xapandin yanî hêdî qirta em giştin merhelakê xapandin ne çareser e. Em nikarin bibin rojek tenê jî ji bo nîvê civakê. Ji ber ku eger di hundir sîstema civakê de 24 saeta jin û mêr li kêlekî hevdin e. Jiyanê bi hevdu re birêve dibin, civakê bi hevdu re birêve dibin, zaroka tînin dunyayê, perwerde dikin, mezin dikin, derdixînin nav civakê ji bo vê civaka giştî birêve bimeşe û berdewamiya jiyanê were. Yanî nîvê ku ji jiyanê dide civakê rojekî tenê em jê re veqetînin ev tê weteyekî îxaneta herî mezin derheqî jinê tê kirin. Ji ber wê yekê bi nêrînê me şexsî yane roj giştî heger ji bo jinê werin diyarkirin têrê nake. Ji ber ku 5000 sal zext û koletiya li ser jinê meşandine bi destê zihniyeta heyî yê ku hatî meşandin yanê jin bî qurbanî lê ema aleta ku pê li ser jinê jî zext hate meşandin nîvê civakê yê din bî. Mêrê civakê de jiyan dikirin. Ji ber ku sîstema heyî her tim me got dixwaze perçebînê çêbike, xwesta tebaqa çêbike. Tebaqa di nav civakê de jî çêbike, di nav cinsa de jî çêbike, di nav malbata de jî çêbike. Bi vê yekê her tim xwesta çi bike, xwesta perçebînê çêbike ji bo hakimiyeta xwe bide ser. 25 mijdarê hemû jinên cîhanê derdikevin, ban dikin, naş kuştina jinê re, naş qirkirina jiyanê re, naş tundiya li ser jinê re. Lê em hava tenê têr nake. Dibe ku dema em bibin tundî li ser jinê were rakirin, dibe ku jiyana me her tim tekoşîn be. Eger em bixwazin em bigihînin azadiyê, di ku derê de dibe bilê dinya alemê de însanê ku bixwaze bigihîne azadiya xwe, azadîkî di bin zorê de ji me hate estandin, ji însana hate estandin, ji civakê hate estandin. Tekoşînekî mezin, berxwedanîkî mezin. Kar û xebat were kirin heta em kanibin vê rojê rast vegerînin, rojekê ku jin dinya jinê dinya alemê tê de derkevin mafê xwe bixwazin û di her roj roja de bibin yanê bibe mînakek ji roja giştî re, bibe mînakek ji salê giştî re û bibe mînak ji jinê dinya alemê giştî re. Jin giştî destê xwe li destê hev dikin bi hereketekî rast, bi îdeolojiyekî rast, bi fikirkî û felsefekî rast ber ve azadiyê gav bi gav bimeşin herin heya ku em kanibin tundiyê ji bin de rakin. Yani heya ku jinek di dinya alemê de rastî tundiyê tê, em nikan bibin vê roja bi taybet rojekî tundî tê de hatî tunekirin. Em nikan bi wê rengî şîrove bikin. Ji ber wê jî tekoşînekî mezin gerek e, kedekî mezin gerek e. Bi derketina Partiya Karkerê Kurdistan, dendir Partiya Karkerê Kurdistan de. Belê birêz Ferîde, em ê werin ser rêbazên tekoşînê. Niha em ê werin gel birêz Gul. Belê. Birêz Gulê niha te dî birêz Ferîde qalê kirî demekî ev 5000 sal e ev zihniyeta tundiyê, zihniyeta desthilatdariyê ya sîstema hegemonîk her tim hewl dayî ku nîvê civakê bidê alîkî perçebînê nav de çêbike da ku civak her tim kole bimîne di bin hakimiyeta wan de bimîne. Birêz Ferîde qalê kirî jî di sala 1960 de bi kuştina sê xwişkên Mîrabal ev bûyer li ku derê çêbî, çima ew sê xwişk hatin kuştin, yanê wan daxwaza wan çi bî, tenê ji bo tekoşînê bî, berî wana ti hereketên din hebîn daxwaza mafê jinan dikirin, yanê hinekî wê bûyerê wek dibê zelal bikin. Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê me re. Bi rastî em destpêkê ev tundiya ku li dijî jinê tê çêkirin di asta cîhanî de em qebûl nakin, em şermezar dikin û ev roja cîhanî ku ji bo tundiya li ser jinê jî em ji bo wê tekoşîn bikin. Bi rastî demê ku em binirxînin, yanê ev biyera ku hatê çêkirin di hundir wîlayetek em bêjin di Amerîka de her sê xwişk ev li dijî tundiya li ser jinê xwestin tevgerekê çêbikin. Ew jî ne yanê em kanin bêjin tevgera wan xwestin ku mafê jinê misoker bikin, îrada jinê derxîne holê, ji ber ku tundiyeke pir dijwar li ser civakê giştî û taybet li ser jinê li her derekê dihate çêkirin. Yanê em kanin bêjin salê şêstî ev her sê xwişk wek li dijî em bêjin sîstema hikûmeta Traxîlo derdikevin, lê bingeha wê em kanin bêjin di şoreşa Oktober de mesela di hundir Îttîhad Sovyetî de tekoşîna jinê yanê bi salan hate çêkirin. Wan jî rêxistineka jinê di asta navnetewî de çêkirin ku jin rabe tekoşîn bike û li hember va sîstemna yanê qebûl neke û mafê xwe misoker bike û xwedî li îrada xwe derkeve. Di vir de yanê em dibînin ev sîstema ku 5000 sal va dewletna yanê berî giya em kanin bêjin berî ku dagirkirina erdê were kirin, dagirkirina jinê hate kirin. Em bêjin kuştina jinê esas girtin, jin kirin wesîla ku pê em kanibin wek em bêjin reesmaliyet xwe jiyan bike. Jin parçe parçe kirin, pê reesmalê xwe xurt kirin, pêş xistin û rê vekirin li pîşê ku tundî di hemû aliyan de li ser jinê were çêkirin. Gelek rengê tundiyê jî dane meşandin. Wek em bêjin di milê sîstema wan de jina ku li dijî wan derkeve dihate girtin, dikete zîndana. Yani ev her sê xwişk ketine zîndanê. Yani demekê jî Ew li ku derî bû, ew bûyer li ku derî bû birêz Gulê? Dominikan li wir hate çêkirin. Traxîlo ewna girtin kirine zîndanê. Zîndanê de tezîbek pir wehşî li ser canê wan hate meşandin. Wan li ber xwe dan, piştî ku zîndanê derketin şahiyek tê çêkirin. Di wê şahiyê de ev her sê xwişk beşdar dibin. Demê ku beşdar dibin yanê wek em bêjin rêyedarê ê vî hakimê vî welatî destê xwe davêje wan, di wir de sîlakê li ser çavê wî hakimî dixîne, Traxîlo dixîne. Ew jî jê întîqam dike, hersê xwişka bi rengekî pirî wehşî têne kuştin. Yanî ev bûyera weke em bêjin wesmê ar bû ji em bêjin ji va dewletna re di bûyer salê şêstî çêdibe salê 1999 dikine sala tundiya gul 25 mijdarê dikine Wekî fermî dibe. Wekî fermî dibe. Ema çima ev dîroka jî hilbijartin? Yanî ji ber ku di vê dîrokê de em kanin bêjin bingeha tekoşîna hersê xwişka yanî pilpîdankê em bêjin ê tekoşînê ji bo azadiya jinê ewna li wir derketin sala şêstî lê sala 1999 de em kanin bêjin tevgera wek jina Kurdistanê wê jî xwe bi rêxistin kiribû, wê jî tekoşîn dikir. Ji ber ku kanibin rûçkê xwe spî bikin û nebe em bêjin wesmê ar ji wana re kirine roja tundiya li dijî jinê. Lê em kanin bêjin demê bi dehan biryar derxistin em bêjin ji 80 azarê em bêjin kirine roja cejna jinê em bêjin berî wê roja Eid el-Ummel mesela cejna karkira çêkirin em bêjin ev roja taybet dane pêş ev gî yanê bi rastî wek em bêjin musekên bû li hember va tevger di êgo Derzê bencê ne. Derzê bencê bûn ji bo civakê hiskirin bidin yanê civak li dijî wan dernekeve. Alê meyze bikin mafê we heye. Yanê demê ku tu mesela di asta em bêjin navnetewî de wek em bêjin Heyet-ul Umam Muttehîdê bi hezaran qewanîn çêkirin. Qanûnê parastinê mafê jinê, qanûnê parastinê mafê zarokan, mafê mirovan ema tu li ser erdê dibînê mesela ev qanûna di sala 1999 de çêkirin di 1003 sê hevala me pêşeng di hundir Parîsê de hatine kuştin. Yanî çima 2013 2013 de biborîne. 2013 de sê hevala me di hundirî Parîsê de pêşengê me bûn mesela hatine kuştin. Hevala Sekîne Cansiz û Fîdan û Leyla ve yanî em vayê dibêjin. Û li ku derê li navenda Qaşo Azadiyê li Parîsê. Li Parîsê hatine şehîdkirin. Yanî vayê me re kane bêje yanî ti carî wan ti maf ji bo însanan dernexistine ewna xwe diparêzin û her tim dixwazin civakê tine bikin û di tinekirina civakê de kuştina jinê esas digirin, tundiya li ser jinê rêjê re vedikin. Mesela demê ku di asta navnetewî de tu binêrê ev tundiya ku li dijî jinê di nav civakê de di hundirî Ewropa de belkî bêtirî Rojhilata Navîn e jî. Yanî di mesela em bêjin va tundiya hemû cureyan, hemû rengan li ser jinê tê meşandin, li ser zaroka tê meşandin. Mesela di hundir Ewropa de tu demê ku ew bi xwe lêkolînê dikin, di asta navnetewî de lêkolînê dikin, dibêjin mesela bi milyonan mesela em bêjin 700 milyon keç bin 18 salî de têne zewcandin. Yani dibêjin her heft saniyekê hev di hundir Ewropa de lêkolîn çêkirine, her heft saniyekê zarokek tê tecawizkirin. Zarokek tê tecawizkirin. Yani ev çi yani ew ê dide me? Yani dide xuyan yani sîstema 5000 sal rojene hedef qirkirina civakê bi sêri de Berdewam e lê ema wek dibe teşeyê xwe diguhere. Teşeyê xwe diguhere. Yani me re Heman zihniyet e. Erê rast. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Ferîde. Birêz Ferîde niha em werin ser tundiyê yani taybet tundî di wateya giştî de tê çi wate wek pênaseya wê her wiha cureyên wê çi ne? Niha tundî heger me re şîrove bike wateyê wê pir in. Niha em ji tundiya sîstemê de dest pê bikin. Yekemîn di hundir sîstemê heyî de yê ku li hemberî jinê ku xwestine di nav civakê de mafê xwe bigirin û bi mafê xwe yî rewa jiyan bikin. Jin di qetlê re derbas bîn, hatin qetilkirin, di darvekirinê re derbas bîn. Di îşkencê de, di tezîbê re derbas bîn. Hatin ricimkirin. Di hindir de hatin girêdan. Yanî pir rengê wê rengê wê hene. Û dîsa jî yanî heta na heta na ava gulê jî aniya ser ziman. Zewaca biçûk tundiye li ser jinê. Îxtîsab tundiye li ser jinê. Tecawizkirin. Tecawizkirin. Di hin dewletê di Efrîqî û Esya de heta niha û li Misirê de ev tişt li pêş e. Heta niha meselen sineta jinê heye. Ev bi xwe tundiyeke li ser bedena jinê, li ser teşeyê jinê. Dixwazin guhertinekê di teşeyê jinê de çêbikin. Di bin esbabê bê bê sebeb de berdana jinê tundiye li ser jinê. Gotinên ne layiq bi jinê re werin kirin tundiye li ser jinê. Jin ji mafê wê dûrxistin tundî ye. Jin ji mafê xwendinê dûrxistin tundî ye. Jin ji dan û istandinê di nav civakê de mafê xwe rastî bigire tundî ye. Yanî bi her şêwazekê tundî tê meşandin li ser jinê. Ev yek jî me got çima tê meşandin? Ji bo sîstema desthilatdarî yê ku bi hezar sala xwestine civakê têkin bin destê xwe, dema dîtin di her ciyekî de jinê têkoşîn kir, jinê zarok anîn, mezin kirin, perwerde kirin. Di hundir civakê de ev însan êdî qirta bi rê ve derin. Na meselen dayîk xwendin tune ye, tuxtirekî mezin dike. Xwendin tune ye, muhamîkî derdixîne, muhendêsekî derdixîne. Yanî ev giştî meselen di bin destê dayikê re derbas dibe. Ji ber wê yekê jî tirsa sîstema heyî ji jina zane, hakîm, adil ya wekheviyê jiyan dike heye. Fe hîn eger jinek zane bê û kanibê civakê bi rê ve bibe, hîn zêdetir ev xeteriyê li ser sîstema heyî çêdike. Ji ber wê yekê jî rojane rojane jin din dir tundiyê re derbas dibin û heya rojê me îro derbas dibin. Bibûrînin we qala tişkî kir ew jî bi rastî pir pirsnîşanan di hişê mirov de çêdike. Niha demê jin zane be yanê yanê rastî xeter e lê tersî wê alîkar e ji bo civakê ku civakek saxlem derkeve. Niha xeteriya ku dijmin li ser xwe dibîne di sîstema civaka xwezayî de dayik xwedawend bî. Dayikê civak bi rê ve dibir. Dema ku dayikê civak bi rê ve dibir, dayikê kombîn li derdorê xwe çêdikir, perwerde dikir, mezin dikir, diparast, her cureyê jiyanê pêk danî dihat. Di wê demê de şer tune bû, êriş tune bûn, edalet hebî, wekhevî hebî. Ji ber wê yekê jî ku dema bi zihniyeta jinê civak were birêvebirin, wê wekhevî hebe, edalet hebe, demokrasî hebe. Ji ber wê yekê jî ev yek li dijî sîstema ku niha dixwazin dinyê di bin hakimiyeta xwe kin, bend e. Ê naxwazin benda li pêşiya xwe bibînin. Dema ku jin zane bibe, wê jin ê ê bi sîstemekî pirî demokrasîk nêzîkî civakê û derdorî xwe bibe. Yanî bi mane ê edaletê û wekheviyê pêk wînê were. Ê eger edalet û pêk wekhevî pêk hat, hêdî şer namîne, neheqî namîne. Ê sîstema heyî jî vê yekê qebûl nake. Yanî naxwaze her tim dixwaze şer hebe, ne edalet hebe, ne heqî hebe. Ji bo sîstema heyî, ji bo sîstema desthilatdar xeter e. Ji bo berjewendiya xwe sîstema heyî berdewam bike û dirêj bike, li ser hesabê kê dirêj bike? Li ser hesabê ku tundiya li ser jinê dimeşîne û pelçiqandina civakê bi hevdu re vê sîstemê dixwaze pêk wînê were. Ji ber wê yekê sîstema desthilatdar, sîstema reismaliyetê yê ku bi hezar sala civak kirî bin hakimiyeta xwe, pêşengtiya jinê, zanebûna jinê xeter li ser xwe dibîne. Ji ber wê yekê jî her tim em dibînin di her ciyekî de jinên pêşeng hedef têne girtin. Ji xwişkê Merêbal em ê bigirin û heya roja me îro. Niha meselen xwişkê Merêbal dema ku rastî tundiyê hatin jinên tekoşer bûn ji bo azadiyê şer dikirin. Sê hevalê me, sê pêşengê me yê ku dindir Parîsê de rastî qetil'amê hatine, ev jî tekoşerên azadiyê bûn. Di hundir Ji bo civakeke bindest û taybet ji bo wek dibin mafê jinê tekoşîn dikirin. Belê, hevalê me yê ku di Rojava de mesela weke Hevrîn Xelef e, weke Yadê Eqîde ye, weke heval Bêrîvan e, weke heval Zîlan e, heval. Zehra ye. Ev heval giştî rojane rojane li tundiyê re derbas bîn û bi destê sîstema heyî giştin asta şehadetê hatin qetilkirin. Yanî çima vê yeka tê kirin? Ji bo ev na pêşengtiyê ji civakê re nekin, civanê ji wê civakê ji wê koletî, wê reşantiya ku tê de jiyan dikin xilas nekin. Tirsa wan ku civak zane bibe bi destê jinê wekhevî û edalet pêk were. Ev jî wê xeteriyê li ser wan de çêbike, xeteriyê bi xwe re tînin. Gur sîstema heyî dibînin xetere li ser xwe. Ji ber wê yekê her tim di şexsê jinê de êriş li ser civakê tê çêkirin, di şexsê jinê de dixwazin civakê her tim tune bikin, civakê têkin bin hakimiyeta xwe. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Gulê. Birêz Gulê niha wek hişmendiya tundiyê, yanî zihniyeta tundiyê. Ev zihniyet yanî wek dibêjî tişkî xwezayî ye. Lê emo wek dibêjin di demekê herikandina dîrokê de, di herikandinê de wek dibê nezelalkirin tê çêkirin an jî tevliheviyek tê de çêdibê tundî derdikevê. Lê emo tiştekî ji xwezeya mirov e. Yanî ti carî tundî ne ji xweziya xwezaya mirov e. Yanî niha hevala me jî da bêlêkirin. Yanî di merhela civaka xwezayî de bi hezarî sala li ber xwe de jin xwedawend bû, jinê civaka ava kir, jinê civaka bi rê ve dibir û bingeheka em bêjin zagûna zanistê û em bêjin her tiştekî jinê danî. Yanî mesen di wê merhelê de dema dayika xwedawend de 104 zagûnên mirovahiyê ku pê jiyan bike tê de edalet, wekhevî, Rêziknameya wê demê ku jiyana xwe bi rê ve dibe. Yanî ev şera ji wê hîngê de ya em kanin bêjin şerekî dijwar navbera jina xwedawend û em bêjin Zihniyeta a em bêjin zihniyeta ê seletdar şerekî ku baviksalerî ku kanibin wê em bêjin çand û hedareta û keda jinê ji xwe re bikin bingehek Berî giya şerê jinê kirin. Berî giya jin mesela em kanin bêjin di merhela koletiyê de em dibînin ew şera li ber çav e. Mesela dema ji merhela xwezayî em dikevine merhela koletiyê, merhela avakirina mesela di avakirina zihniyeta seletdar û bavik seletdar ew artaq civakê bi dest xwe ve tîne. Berî giya şerê jinê dike. Jinê dike bê mesela jinik dibêje ev jina ahîra ye. Mesela ev jina ne tê qebûlkirin. Bi tinekirina jinê tinekirina civakê jî û jinê bê îrade dêlin civakê bê îrade dêlin. Dikine kole ji xwe re. Ji bo ku ew qezenca xwe bikin. Ji bo ku xwe pê ava bikin. Yanî em kanin bêjin çêkirina zihniyeta wan bi zanebûn hatiye bi pîlankirin hatiye çêkirin. Avakirina sîstemekê ku li dijî sîstema em bêjin dayika xwedawend. Ji bona ku pêgîne hedef û armancê xwe jin kirine kole, civak tine kirin jin kirine kole. Jin kirîn û firotin, di sûka de kirîn û firotin. Yanî demê ku em dibînin ew zihniyeta ê 5000 sal ma di di qurnê 21 de li ber çavê me bi derketina DAIŞ nefs ew zihniyeta dane pêş. Meselen DAIŞ demê ku diketê derekê bi rengekî hovene. Demê ku em dîrokê dixwînin lê di qurnê 21 de me Xwe dubare dike dîrok. Xwe dubare dike me bi çavê serê xwe dî. Yanî çawa meselen bêjin qirkirina civakê hedef girtin, tinekirina em bêjin jinê, em bêjin tinekirina mafê jinê û zarokan, ciwanan, ji bo xwe şixulandin, pîlan çêkirin li dijî dijî mafê însanan. Meselen kuştina navendên bêexlaqî yê ku li her deverê tên belavkirin. Ku danê çêkirin yanî ev gî pêlankirî ye ji ji 5000 sal û hîro jî ji nû ve xwe dubare dike. Di hundir şerê ku di hundir Sûriyê de hatê kirin bi fikra DAIŞ meselen tundiya herî mezin êrişkirina li ser Şengalê meselen qirkirina vê civakê bû. Mesela em kanin bêjin di qurnî 21 de jin di sûka de hatine kirîn û firotan. Tecawizkirinê zarokan, mesela keçikê ku emrê xwe heşt sal maf dana xwe ku pê re bizewicin. Îxtîsab hate kirin, kuştin hate kirin, qirkirin, mesela hemû cûreyên şidetê li ser wê civakê dane meşandin. Birêz Gulê biborîn niha wek te dî we qala te jî û birêz Ferîde jî we qalê kirê ev cûre wek dibê tecawizkirin wek êşkenceya fîzîkî heye êşkenceya derûnî heye dûrxistina jinê ji mafê xwendinê ji hemû mafên jiyanê dûrxistin ev bi tena serê xwe tevahî tundî ne. Niha mirov li cîhanê wek statîkên wek rêjeya wê li ku derê ev der pir yanê jin rastî Herî zêde li ku derê rastî tundiyê tên? Li Ewropa rêjeya xwe çiqas ye, li Amerîka, li Rojhilata Navîn? Yanê di Amerîka de di bi rastî bi milyonan rojane însan jin jin û ciwan têne tecawizkirin. Bi milyonan di hundirî Amerîka de jin têne îxtîsabkirin. Bi milyonan zarok têne windakirin. Mesela tu derbasî ji Amerîka tu derbasî Fransa dibê, tu derbasî Îtalya dibê, tu derbasî mesela Îspanya dibê. Yanî em karin bêjin dereca yekê Amerîka pişt re Fransaya, Almanya, Îtalya cûreyê ku em bêjin îxtîsabê, tecawizkirinê, kuştinê jinan bi destî em bêjin zilaman, bi destî ya yek ji malbata wan. Yanî ev ya heya roja hîro berdewam dike. Û taybet di hundir meselen em bêjin Asya navîn de meselen bi milyonan disa jin têne tecawizkirin, jin têne kuştin. Di hundir Rojhilata Navîn de, di Efrîqya de meselen Yanî va hevala me jî behs kir, meselen ji laşê jinê ji dixwazin ew bikin. Meselê xîten xîten yanî jin nêlin ku jin xwezayî bijî. Yanî li dijî wê tundiyeke ew jî di hundir Efrîqa de, di hundir Misirê de meselen ev bi milyonan rojane têne ew kirin. Yanî vayê bi giştî me re kane bêje ev sîstema 5000 sal rojane ti carî kêm nabe zêde dibe. Ruxmî ku em bêjin rojek kirine tundiya li dijî jinê ev roja têrê nake. Çareserî jê re gerek e. Çareserî ku tu kanibê jinê Zaten em ê werin ser çareserî. Çareserî jê re gerek e. Şoreşek jê re gerek e di hemû aliyan de ku heta jin kanibe pêgê mafê xwe û azadiyê xwe. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Ferîde. Birêz Ferîde niha em werin ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet piştî avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk niha rewşa jinê beriya avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û piştî deh salan ji avakirinê eger wîn hevrû bikin, hevrûkirinekê çêbikin ku rewşa jinê bi çawa ye. Niha ji bo Rojava berî Tevgera Azadiyê û berî Rêveberiya Xweser were avakirin, em ji bîr nekin em di hundir herêmêkê de jiyan dikin di Rojhilata Navîn de bandorê wê me xwestî nexwestî li ser me hatî çêkirin. Rojhilata Navîn me xwestî nexwestî di bin navê adet û teqalîd û dîn de hatine xetmandin û hatine fetisandin. Ji ber wê yekê jî tundî dihate meşandin. Tundiyê ku dihate meşandin, zextê ku li ser jinê dihate kirin, piranî mafê wê, mafê jiyana jê hatibî qutkirin. Lê ema heger em muqarene bikin bi piştî roj şoreşa Rojava û rêveberiya xweser hate avakirin, ez karim bibêm 85% ferq heye. Ferqa ku heye piranî jin nikanî ji malê xwe derketana. Piranî jin nikanî serê xwe rakirana. Piranî jin yanê ji qapê biçîna qapê cîranan nikanîn. Lê ema naka em dibînin bi sedan, bi sedan û bi hezaran hevalê jin derketine di nav tevgera azadiyê de cihê xwe digirin. Di qadê siyasî de, qadê eskerî de, qadê diplomasî de, qadê civakî de, di her qadekê de em dibînin bi hezaran jin cihê xwe digirin, tekoşîna ji bo azadiyê dikin. Ev tekoşîna ku dikin ne qolay jî hate çêkirin. Yanî kedekî dirêj, kedekî mezin hate kirin. Tekoşînek hatiye kirin. Tekoşîna ku hatî kirin bi sedan bi sedan pêşengên şoreşê gihîştin asta şehadetê. Weke heval Sekîne, weke heval Bêrîvan, weke heval Bêrîtan, weke heval Rehşan, weke heval Zîlan. Ev hevalê ku di tekoşîna li dijî tundiyê û li dijî zihniyeta civakê şer kirine, tekoşîn kirine, qebûl nekirine û canê xwe feda kirine gihîştine asta şehadetê, bi kedê wan a, li ser xeta wan a em hîro dibînin serkeftinekî pirî mezin hatî çêkirin. Lê ema dîsa jî em dibên em negihîştine dawiyê. Çima em negihîştine dawiyê? Ji ber ku hîn jin hene rastî tundiyê tên. Dema ku em dibên meselen jinek tê kuştin ev tundî ye, em weke hereket em giştî em barê xwe dihesibînin. Em xwe tê de sûcdar dihesibînin. Ji ber ku dema em dixwazin em jinê zane bikin, jinê bigihînin asta zanebînê ku li kanibê xwe biparêzê û xwedî li xwe derkevê û xwedî li civaka xwe derkevê. Ev êşekî mezin bi me re ji me re çêdike. Lê ema muqarene, muqarenekî pirî mezin hatî çêkirin. Ev ne bes ji jina Kurd tenê re hatî çêkirin. Me got Rojhilata Navîn di dilê wê de Kurdistan û Rojava, di Rojava de meselen jinê Ereb jî hene, jinê Tirkmen jî hene, jinê Siryan jî hene, Ermenî jî hene. Niha di nav Tevgera Azadiyê de em vê rengna giştiya di nav Tevgera Azadiyê de dibînin. Jinê ji pêkhateyê Ereb ku dema deriyê azadiyê jê re vedibe, bi şewqekî pirî mezin di nav tevgerê de kar û xebatê xwe dimeşîne. Kar û xebatê dimeşîne dixwaze, dixwaze xwe bigihîne azadiyê û dixwaze derdorî xwe jî bi xwe re azad bike. Di hundir tevgera me de çi di nav quwetê eskerî de bûye, çi jî di nav qadê me yê civakî de bûye yan jî di nav hereketa de bûye, em vê jina kêlek li kêlek li kêleka jinê Kurd dibînin. Di rojane em dibînin dest bi dest, mil bi mil dibin sîwana Birdoziya azadiya jinê de, rizgariya jinê de kar û xebatê xwe dimeşînin, hewl didin ku xwe bigihînin jina giştiya, hewl didin ku jina giştiya ji tundiyê xilas bikin, rizgar bikin û kar û xebatê xwe dimeşînin. Li ser vê muqaranê ku tê kirin, meselen mînakê wê jî hene. Heval Rojbîn Ereb însaneke ji pêkhateyê Ereb bî. Di nav Tevgera Azadiya di cihê xwe girt û derbasî qadê şer bî ji bo parastina vê vê xetê bike, vê vê îdeolojiyê bike, îdeolojiya rizgariya jinê bike û di di encamê de gihîşte asta şehadetê. Û bi sedan heval weke wê hene yê ku dixwazin di nav Tevgera Azadiyê de cihê xwe bigirin. Yanî êdî qirta jinên Rojava Li kêlekî wan jinên ji pêkhatê Ereb, ji pêkhatê Suryan û edyanê di nav me de hazir zatê giştî jî hene. Bi dest bi dest, mil bi mil hêdî qirta dixwazin pêşengtiyê ji jinê cîhanê giştayî re bikin. Bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe. Ev tekoşîn û berxwedaniya hatî kirin yê ku ferqekî pirî mezin derxistî. Gor berê sîstema ku li ser jinê û li ser civakê dihate meşandin û sîstema niha meselen jinak jin bi xwe dixwaze xwe jê rizgar bike, xwe jê xilas bike, êdî ji derva, ji dewletê di Ewropa, ji dewletê di dinya alemê berê xwe didin Rojava, dibê em dixwazin ev tevgerê we ava kirine, ev sîstemê we ava kirine, ev rêxistinê ku we bi rêxistin kirine û jin tê de bi rêxistin kirine, em dixwazin em mînaka ji we bigirin, em tecrûba ji we bigirin. Ji ber ku heta niha çiqasa hereketî femînî ji bo rizgariya jinê, ji bo azadiya jinê di dinya alemê de derketin, ne bi vê sîstemê bîn. Sîstemê we sîstemekî pirî cuda ye. Sîstemekî ya ku rast kanibe jinê rizgar bike û bi xwe re civakê jî rizgar bike. Ji ber wê yekê jî Têne tecrûba digirin di nav tevgerê de demekî dimînin, kar û xebatê xwe dimeşînin, encamê digirin, hêdî dixwazin derbasî cihê xwe jî bibin, dewletê xwe jî bibin, herin di cihê xwe de kanibin fikra ku ji deme girtine belav bikin. Di vê demê pêşê me de, di vê rojê pêşê me de ji ber ku em ketine hemleya. Çalakî ji bo tundiya li ser jinê tê meşandin. Di vê vê çend rojê me de hinek jin, grûpekî jin ji ji Almanya wê derbasî Rojava bibin, werin di di semînerê ku tên dayîn de, di perwerdeyê ku tên dayîn de ê hazir bibin. Ez ê wê pirsê ji we bipirsim. Bes beriya wê niha wek te dî we qalê kirî piştî 10 salan ji avakirina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk rêje bilind bûye. Yanî rêjeya Ku jin rastî tundiyê nêtê bilind bûye a rastî tê hindik bûye. Niha mirov eger wê wê rêjeyê yanê 20% in eger 15% ye ya herî zêde jin rastî çi tundiyê tê? Niha me xwestî nexwestî me got sîstemekî ku bi hezar sala hatî meşandin di hundir herêmê de Zihniyeta ku em rastê têne ev jî bi taybet bi destî sîstema dewletê Tirk û çeteyê wê û zihniyeta ya ku jinê qebûl nake û tirsa xwe ji jinê weke sîstema DAIŞ'ê ku hatiye avakirin. Êrişê ku ji destê vana de li ser jinê têne çêkirin piranî em rastî wan tên. Çi di milî hedefgirtina jinê bi şekilkî mubeşer bê, çi jî bi rengê şerê taybet yê ku bixwazin jinê bikişînin şerê taybet. Êdî qirta jin nikan bê xwe xelas bike. Êdî ya bi xwe dawiyê li jiyana xwe wî nê werê yan jî meselen bi destê kesekî ji malbatê rastî kuştinê werê. Ev hêjmar hêjmarekî pirî hindik bûye. Yanî pir kêm derdikeve. Yanî serî sedî meselen em kanin bibên yek yan du du carna derdikeve. Em hewl didin em wê jî rakin. Ji ber ku proja Rêveberiya Xweser, proja Netewa Demokratîk dibê ku gereke civak serî sedî 50 jin bê 50 mêr bê. Di her saziyekê de û di her sahekê de. Tevayî warên jiyanê de. Erê, em hewl didin yanê ku em vê vê hêjmarê hîn zêdetir tune bikin yan hîn kêmtir bikin. Kar û xebat di vê alî de tê meşandin. Destek jî tê dayîn. Destek ji ji rê hêlî Yê ku pêşengtiyê vê tevgerê dikin, yê ku dixwazin meselen civakê bi xwe re rizgar bikin. Ji ber ku her jin azad bibe, jin rizgar bibe, wê civak jî hêsan hêsan rizgar bibe. Ji ber ku di hundir jinê de me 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 Kurdistan hinda kir, me mafê xwe hinda kir, me nasnama xwe hinda kir, me çanda xwe hinda kir. Ji ber wê yekê jî mecbûriyet e ku em di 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 Jinê de em li vê tiştna bigerin, vegerin. Ji ber ku azadiya jinê azadiya civakê tê pênasekirin. Tekoşîn di vê aliyê de tê kirin. Kar û xebat li ser vê estê tê meşandin. Ji bo em hîn zêdetir kanibin rê li pêşê tundiyê bigirin, cûreyê wê çi dibin bila bin, em bigirin. Lê ema sîstema desthilatdar rojane rojane em dibînin. Bi teyirê xwe vê mirov êrişî Rojava dike. Li ku derê bibînî jinekî pêşengtiyê dike, jinekî ku dixwaze vê civakê bi rêva bibe, civakê sererast bike, em dibînin hedef digire. Çi bi rêyê teyarê bîye, çi bi rêyê sêxurtê xwe bîne, çi bi rêyê însanê xayîn bîne, dixwazin vê însana hedef bigirin. Vê însana ka ku di nav civakê de hêdî hêdî dixwazin tune bikin. Lê ema nabe engel li pêşê civakê ji ber ku hêdî jin giştî astekê yanî dema ku jin xwe nas bike û di xeta xwe naskirinê de tekoşîna xwe berdewam bike û bi îsrar berdewam bike ne êrişên dijmin û ne balafirên dijmin û ne şerê taybet nikanê bend li pêşê xeta azadiyê çêbike. Xeta azadiyê hêdî qirta Em dibên ber ve serkeftina derê, serkeftinê mezin derê, bi ked û tekoşînê hatina dayîn ber ve serkeftinê derê. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Gulê. Birêz Gulê niha te dî ev tundî wek we jî qalê kirî, Birêz Ferîde jî qalê kirî, ne ji xwezaya mirov e, bi wek dibê bi derketina însaniyetê ez ez, însaniyetê dixwaze tenê berjewendiyê xwe biparêze. Ev wek zihniyet derdikeve wile û êdî te dî Heta sedsala 21ê ji rojan tê de jî berdewam e. Niha ji bo tundî yanê asta wê kêm bibe ango ji holê were rakirin divê çi bê kirin? Weke zihniyetekî çawa li şûna wê were dayîn? Yanê rê û rêbazên tunekirina tundiyê çi ne? Yanê rê û rêbaz bi rastî hetanî ku em kanibin va zihniyeta ku bi hezarî sala zihniyeta seletdar û ê zikurî ku em bişkînin. Jê re tekoşîn gerek e, şoreş gerek e. Yanî em kanin bêjin ev şoreşa bi çel salî de dest pê kiriye. Mîrasekî pirî mezin wek jina Kurd serkêşî îro jê re dike. Yanî jina Kurd ne qoley bîye xwedî fikr û îdeolojiya rizgarkirina jinê. Bi rastî berxwedaniyeke pir mezin wek hevala me niha dayî xuyan. Yanî em kanin bêjin di salê heftê de jina yekemîn ku biyê tekoşer û xwestê bibe kopriyek ji ji bûna ku jin azad bibe, hevala Sekîne Cansiz e. Demê ku derdikeve tê girtin şkenceyê herî mezin di hundirî zîndana Belê birêz Gulê yani ew tê zanîn yani tundî wek we te jî birêz Ferîde jî qalê kirî yani ew sîstema hegemonîk tundiya xwe berdewam dike. Ji bo tunekirina vê tundî yanî li gorî we rê û rêbaz çi ne, divê çi bê kirin? Yanî vaya hîşt ku di Şoreşa Rojava de jin serkêşiyê Şoreşa Rojava re yanî min xwest ez pêgê me vê ewê jin hîro serkêşiyê dike û bandora şoreşa jina Kurd di hundir Rojava de bandora xwe Rojhilata Navîn û û li alemê giştî kiriye. Em mînak bidin meselen û heta roja hîro dewleta Tirkiyê û dewleta Îranê û di heta di hundirî Îraqê de em dibînin meselen jinê tekoşer hedef tê girtin û tê kuştin û tê girtin û tê îxtîtafkirin jî. Yanî çima meselen tirsa wan ji jinê ye. Ji ber ku va jin na hîro serkêşiyê ji şoreşê re dikin û bingeheka pira xort di nav civakê de çêkirine. Yanî hîro jina Kurd xwe bi rêxistin kiriye. Meselen tevgera jinê hatiye çêkirin. Tevgera jinê em kanin bêjin pir mezin bûye. Hîro jin dixwaze jinê bi rêxistin bike, perwerde bike, zana bike. Jinê di hemû milan de hîro xwe îspat kiriye. Di nav civaka xwe de xwe bi rêxistin kiriye, di acî siyasî de, di acî diplomasî de, di acî leşkerî de, di acî aborî de, di hemû milan de hîro jin tekoşîn dike, xwe bi rêxistin dike, xwe perwerde dike. Meselen bi dehan akademî vekirine, jin tê perwerdekirin. Ji ber wê ve jinê ji vir û ha de wê kanibe xwedî li vê civakê derkeve, xwedî li mafê jinê derkeve. Meselen em bêjin di hevpeymana civakî de, di hundir hevpeymana civakî de jinê mafê xwe misoker kiriye. Meselen di hemû aliyan de jinê mafê xwe misoker kiriye. Ev ê bibe bingehek Ji pêşerojê re ku heger îtîrafek bi me hate kirin, jin hazir e ji wê merhelê re ku kanibe xwedî mafê jinê derkeve û mafê jinê jî misoker bike. Yanî meriv kane bêje jin tekoşîn dike û li ber xwe dide û ji bona ku jinê azad bike bi rastî di hemû milan de îro nav liv û tevgerekê de, serhildanekê de ye. Yanî serhildana em bêjin jinê bandor kiriye meselen hîro bandor kir dema di hindir bandor kir hindir Îranê de di hindir hindê de heta meselen bin dirûşma jin jiyana azadî yanî ev hîro bi rastî em Yê sloganeke cîhanî. Sloganek cîhanî ji bo azadiya jinê. Belê baş e. Em herin gel birêz Ferîde. Birêz Ferîde em ê pirsa dawî jî ji we bipirsin. Niha ji bo roja 25 ê Mijdarê ji bo sala 2024 an weke rêxistinên jin li Şehbayê we çi hazirtî kirî ji bo vê rojê? Niha her sal belkî me got yanî rojek çalakî dihatin meşandin yan çend roj çalakî dihatin meşandin. Lê ema îsal ji dehê Mijdarê de heya 25 ê Mijdarê em ketin nav çalakiya. Hemla 16 roja ji bo tundiya li dijî jinê tê meşandin. Di hundir vê hemlê de semîner wê werin dayîn, civîn wê werin lidarxistin. Weteya Tundiyê çi ye wê were naskirin, sebebê wê çi ne, ji ku derê hatine ev ê werin şîrovekirin ji gel re. Li kêlekî wê perwerde sê roj ê werin vekirin ji hevalê xurt re li ser zayenparestî û qanûna malbatê. Û ev sê roja ê berdewam bike. Ji ber ku heger em çiqasa bibên em civakê perwerde bikin û tundiyê ji milî jinê de tune bikin se em nikanin. Ji ber ku mêr û jin hevdu temam dike di hundir civakê de. Ji ber wê yekê dibê ku me got jin qurbanî ye lê ema bi destê mêr jî jin bûye qurbanî. Li hemberî di hundir zihniyeta heyî de, di hundir sîstema heyî de. Ji ber wê yekê de dibê ku her du cins bi hevdu re nas bikin. Sebeba vê tundiyê ji ku derê hatî? Çima dijmin dixwaze tim bi destê mêr tundî li ser jinê were meşandin? Her du teref bi hevdu re semînera bibînin, perwerda bibînin ji bo em kanibin li hemberî zihniyeta heyî, li hemberî sîstema reesmeliyetê em kanibin tekoşîna xwe berdewam bikin. Perwerde ê sê roja were dayîn di navçeya giştî de. Semîner jî komîn bi komîn ê were dayîn. Meşek bi taybet hevalê xortê pê re bibin. Wê were birêxistinkirin û giştî hevalê xort bin. Ê derkevin bi yek dengî li kêlekî jinê ê bibin. Em ne bi tundiya jinê re ne, ne bi kuştina jinê re ne. Tundiya li ser jinê em jî şermezar dikin û qebûl nakin. Ji ber ku em bi hevdu re civakê temam dikin. Meşa giştî wê bi hevdu re were çêkirin. Hevalê jin û hevalên mêr giştî yê bi hevdu re werin çêkirin. Bi vê rengî em ê bigihînin 25 Mijdarê. Yanî ev giştî di hundir kantona Şehbe de em hewl didin mêr û jin giştî, gel, xebatkar, Ti kes bêyî ku vê semînerê nas neke tune be. Em xwe bigihînin mêr, jin, keçik, zarok ji heft salî heta 70 salî wê hin di hundir vê hemlê de nav kar û xebatê de ê were meşandin. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja qedirbilind dikin. Îro me re bê mêvana me yekemîn birêz Ferîde Îbo, endama Koordînasyona Kongra Star li Şehbayê Birêz Ferîde, gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas xweş, bi hêviya azadiya jinê û civakê giştî ne. Belê, her wiha em spasiya mêvana xwe yê duyemîn Birêz Gulê Cafer, ew jî endama Desteya Jin li Şehbayê. Birêz Gulê gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Spas ji bûna we û tekoşîn ji bo azadiya jinê ê wê berdewam bike. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wî li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.